Macîde Hesûn, endama Koordinasyona Kongra Star a Kantona Firatê, di sêrî de di şexsê şehîd Zehra, şehîd Hebûn, Yadê Emîne, em hemû şehîdên şoreşa azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji xwe komkujiya Helincê yekemîn em bêjin komkujî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî bi teyarekî bê mirov di alî faşîzma dewleta Tirk de hatin hedefgirtin. Em ji xwe vê komkujî yanî wek bi tevahî jin helbete yanî êrîşekî bi vî rengî şermezar dikin. Ji xwe ev komkujî tê wateya ku hîn bîtir hêza jin, berxwedaniya jin, em bêjin tevgera jin, berxwedan û hane ku jin çawa ku di şoreşa Kobanê de li beramberî faşîzma DAIŞ'ê, li beramberî tevahî em bêjin cureyên êrîşkaran, cureyên hane ku li hember tundiyê, li hember em bêjin kesayetên wiha derketine holê, loma bi êrîşên bi vî rengî hatine bikaranîn. Ji xwe di kesayeta şehîd Zehra de yanî ew jî jinek di kar û xebatê Koordinasyona Kongra Star de bû. Bi taybet kar û xebatê jin dikir, tevgerê jin, em bêjin li hemberî tundiya ku li ser jin dihate kirin, bêedaletiya hane ku li ser jinê dihate meşandin, ji xwe rêxistina tevahî di vî warî de dihate kirin kar û xebatên tevgerê jin. Lê em dinêrine yanî çawa ku tim kesayetên wek şehîd Zehra, wek şehîd Hebûn, wek Yadê Emîne û her wiha belkî rast e li seramserî Bakur Rojhilatî Sûrî cara yekemîn bû ev êrîş hate bikaranîn lê dîsa berdewamiya wê ji va êrîşana em dinêrine hîn berdewam e hetanî roja me hîro. Yanî bi taybet di va êrîşana de jî me dî yanî rast e yekemîn car bû êrîş lê timî jin dihate hedefgirtin. Di alî faşîzma dewleta Tirk de yanî çima di her carê de jin tê hedefgirtin yanî vaya jî ji xwe bersîfeke em bêjin di alî hanî ku mesajek bû ji alî tevahî jinan de ku jin êdî gihîştî astekî ye ku tê hedefgirtine yanî çima bi taybet jin bi rastînî jî me dî yanî çawa ku Êrîşên hane ku careke dînê li seramserî Bakur Rojhilatê Sûrî tim jin dibû hedef, ew jî ji xwe yanî me dî ji xwe bernehatî çêkirine. Ji ber ku jinê xwe bi rêxistin kir, jin bû xwedî qerar, jin bû xwedî em bêjin dîroka Bakur Rojhilatê Sûrî ku di vê derê de çawa ku di şoreşên Rojava de jinê xwe îspat kir li beramberî DAIŞ'ê dikanibû tekoşînekê bide avakirin, Lewra ev jin tê hedefgirtine. Jinê êdî li seramserî em bêjin cîhanê careke dînê dengvedanek da çêkirin. Çawa ku hevalên YPG li beramberî DAIŞ'ê careke dînê serî rakirin. Yanî ti carî tundî, ti carî em bêjin êrîşên ku bi vî rengî dihatine kirin yanî qebûl nekirin. Helbete jî wê careke dînê jin were hedefgirtine, careke dînê yanî ew bibe qirkirina jinan bi tevahî ye. Bi va êrîşana re yanî va jî ji xwe mesajeke bi vî rengî dide nîşandan. Yanî helbete niha em dinêrine çawa ku jinan li tevahî em bêjin dezge li tevahî em bêjin di tevahî em bên komînan de di tevahî mecalisan de di tevahî qadên jiyanê de jinan xwe bi rêxistin kiriye. Yanî careke dînê va jina tê hedefgirtine. Yanî bi rastînî em dikanin bêjin Hîronî jina Kurd li seramserî cîhanê dengvedanek da avakirin. Yanî çi jinên Kurd dibin, çi jinên Ereb dibin, çi jinên Aşûr dibin, jinên Suryan dibin. Em bîn careke dînê jinên femînîst e ku careke din xwedî li vê projeyê derketin ku çawa bûne destek ji em bêjin jinên Bakur Rojhilatî Sûrî re ku hîro dengvedaneke bi vî awayî hatî çêkirine. Yanî me dî ku êrîşên hane ku vê demên dawî jî hatine çêkirin bi rastînî jî taybet li ser hevalên jin bû, li ser tevgerên jin bû. Lê em dinêrine yanî çawa ku. Bi va êrîşana yanî hîn bîtir jin bû xwedî hêz, jin bû xwedî moral, jinê dikanibû em bêjin ti carî em bên careke din şinda gav neavîtin. Yanî ji xwe helbete mesaca dijmin ew bû ku em bêjin qirkirinekî bi vî rengî bide çêkirin ku hîn bîtir jin ji doza xwe careke dînê dakeve em bên xebatên hane ku hîronî li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî ku tê kirine Yanî bê sekinandin ew jî pêşengtiya jin tê kirine helbete. Lê di vê derkê de jî mesaja jinan ew bû hîn bîtir em bêjin li tevahî em bêjin dezge li tevahî em bêjin Bakur Rojhilatî Sûrî hîn bîtir jin bi xwedî rol, jin bi xwedî misyon, hîn bîtir em bêjin hêzek bi jinê re hate çêkirin. Yanî çiqas ka êrîş em bêjin li ser jinan bîtir Were çêkirin helbete jî li hemberî va êrîşana wê jin bibine xwedî bersîfê va êrîşana ye. Yanî me dî jî careke dinê çawa ku li tevahî Bakur Rojhilatî Sûrî êrîşên hane ku li ser jinan têne kirin ku tevahî em bên jinên azadîxwaz, jinên tekoşer, jinên hane ku em bên vê tundiyê qebûl nakin careke dinê li beramberî Va tiştên hane ku di alî faşîzma dewleta Tirk de tê kirin qebûl nekirin, her jinek derkete qadan helwestên xwe anîne ser ziman. Yanî di vê derê de em dinêrine çawa ku careke dînê li Rojhilatî Kurdistanê bi berxwedaniya Jîna Emînî hîronî serhildanek hate çêkirin. Yanî ew jî bi slogana Jin Jiyan Azadî li tevahî cîhanê careke dînê dengvedanek da çêkirin. Yanî helbete. Bi va bûyerana, bi va berxwedaniyê hane ku asta tekoşînê ku em bêjin hîn bilindtir dibe ye, lewra jin tê hedefgirtin. Jina siyasetmedar, jina xwedawend, jina em bêjin di asta em bên rêverberiyê de ji careke dînê cihê xwe digire ye çawa ku em bêjin di kesayetên Kongra Star de yekemîn êrîş li beramberî jinê hate bikaranîn ew jî ji xwe mesajeke ji alî dewleta Tirk ve êdî Yanî jin em bêjin xwe li tevahî cîhanê xwe bi rêxistin dike ye. Yanî ew jî em bên ji valatî nehatî kirine lê dîsa jî bi tevahî bi tekoşîna jin, bi berxwedaniya jin ku asta rêxistinkirina jin hîn bilindtir bibe. Yanî di vê derê de êrîşên çi dewleta Tirk dibin, çi zihniyetên hane ku em hîronî behsê dikine ku tim jinê dixwazin qir bikin, jinê qetil bikin, jinê tune bikin. Yanî ew zihniyetêk de darê. Yanî bi rêxistinkirina jin, bi berxwedaniya jin ku hîronî jin dikanibe li seramserî cîhanê careke dînê dengvedanekê bide avakirin. Yanî ji xwe em dinêrine yanî çawa ku rast e belkî êrîşên hane ku vê dawî em bêm di alî faşîzma dewleta Tirk de têne kirin lê dîsa jî em bêm pergala hane ku dixwazin hîronî li tevahî dinyayê careke dînê bi vê sîstemê bidine diyarkirin. Yanî careke dîn tê pêşkêşkirin e. Yanî çawa ku hîronî jin li Xezayê em bêjin jin li Sûdanê, jin li tevahî cîhanê careke dînê tê hedefgirtin e. Yanî di şer û pevçûnên hane ku careke dînê têne kirin, yanî em dinêrine tim jin têne hedefgirtin. Yanî çawa ku li Bakur Rojhilatî Sûrî hîronî em bên jin di alî faşîzma dewleta Tirk de têne hedefgirtin, ew jî em bêjin pergalek e. Yanî çawa ku li tevahî cîhanê Careke dînê em bêjin zihniyet yek e. Yanî di vê derê de di halî êrîşan de, di halî qirkirina jin de, di halî em bêjin tunekirina jin de yanî helbete di vê derê de her kes dixwaze di vê derkê de pîlanê xwe pêk bînê. Her kes dixwaze li tevahî cîhanê em bên jinan em bêjin neke xwedî rol, neke xwedî misyon. Yanî di qirkirina jin de helbete vê mesajê didine tevahî jinan ku hîronî ew jî Bibne destek bi vê projeya Bakur Rojhilatî Sûrî re li tevahî rêxistinên jin re yanî çawa ku îronî em dinêrine li Bakur Rojhilatî Sûrî sîstemek tê em bêjin pêşkêşkirine va sîstema jî em bêjin piştgîriya tevahî jinên cîhanê dike ye. Yanî helbete yanî çawa ku em dinêrin li Rojhilatî Kurdistanê êrîşek li ser hevalekî jin hate kirin bi tevahî cîhan Em bên destek jê re hate dayîn. Lê bi taybet li Bakur Rojhilatî Sûrî. Helwesta jinan cuda bû. Yanî çawa ku tevahî jin destek dane hevdu ku dikanibûn li beramberî em bêjin va êrîşana, li beramberî qirkirina jin, li beramberî tunekirina jin careke dînê her kes helwestên xwe bînê ser ziman. Yanî helbete jî li vê derkê em dinêrine yanî li tevahî cîhanê yanî çawa ku Hîronî em dinêrine yanî bi rastînî jî li gelek deveran bengewazî dikin ji bona Em dikanibin ew jî bibine piştgirî ji wana re. Yanî çawa ku li Siweydaê bi tevahî jinan yanî di wê derkê de careke dînê bengewazî jinên Bakur Rojhilatî Sûrî kirin. Yanî helbete yanî vaya jî ji xwe mesajek bû ji tevahî jinên cîhanê re jî ku hîronî sîstema li Bakur Rojhilatî Sûrî ew jî dibe destekeke li tevahî jinan Ku bandorekê bidê avakirin ku tevahî jin careke dînê em bêjin bibin yek bi hevdi re. Ji ber ku sîstema hane ku li seramserî dinyayê careke dînê tê meşandine ew jî di qirkirina jin de ye. Em jî wek rêxistina jin, wek tevgerên jin, wek hereketên jin ku em sîstema xwe bikine yek em dikanibin di vê derê de jî sîstemekî em bêjin demokratîk bidine avakirin ku her jinek Ji qetilkirinê her jinek ji tundiyê her jinek ji va êrîşana bê xelaskirin. Bi rastînî jî çiqas ka va êrîş werine çêkirin helbete yanî bi taybet wek jina Kurd wê serî ji va êrîşana re netewînê ye. Jina hane ku li beramberî em bên êrîşên DAIŞ'ê sekîniya careke dinê wê li beramberî va êrîşana, li beramberî qirkirina jin, li beramberî em bêjin zihniyeta baviksalarî ku çawa dixwaze jinê tune bike wê helbete tekoşîn û asta berxwedanê hîn bilindtir bibe ye. Bi rastînî jî yanî em dinêrine di sala 2024 an de yanî ji bona komkujiya Helincê helwestê jinan wê cuda be ye. Li beramberî va êrîşên têne kirin yanî helwesta her jinekê ku çawa di yekemîn car de ku em bêjin jin hate hedefgirtin yekemîn bû car bû wê helbete di 2020 de ku jin hatine hedefgirtin di 2024 de wê helwestê jinan hîn bîtir xurtir bibe ye. Yanî bi rastînî mesaja jinan ew e Di salên me yên hî sal de li hemberî va qirkirinê, li hemberî va tundiyê, li hemberî em bêjin hemû cureyên êrîşan li serî jinan, helbete wê em bêjin mesaja jinan, em bêjin biryarê jinan li hemberî va tundiyê cuda be ye. Careke dînê bengawazî dikim ji bona kesên azadîxwaz, ji bona tevahî jinên cîhanê li tevahî em bêjin jinên azadîxwaz ku careke dînê li beramberî va êrîşana em bên ti carî serî netewînin. Yanî helbete êrîşên bi vî rengî dixwazin jinan tune bikin, bi berxwedaniya me, bi yekbûna me, em bêjin bi tevahî hevgirtinên jin wê va êrîşana vala derkevne.